Em jî xêr hatina van îro însanê vê darê adil himat kan ser navê saziya malbatê şehîda tiştê em jê zanibin em ê bêjin. Em beşna xwe ber hemî şehîda dertewînin ê berî hetayê talî û xaseten hevala Berçem û hevala Kînda. Hatine Şingal, kedik dan, te'bik dan, tu cara em ked û te'ba êk şehîdî ji bîra nakin, a van her du hevalê jin jî min ji bîra nakin. Ew hatine Şingal meclisê jina de kar dikirin, jin perwerde dikirin, zarok perwerde dikirin. Ew ne esker bûn, ew şuxulê nêv milet dikirin, nêv malbata, serdanê malbata dikirin, ferq û cidayî nabîtinê. İnsan kê reba ço neba hima. Em her heka weke adeta xwe heta min saxin em dibêjin Xwedê heqê van şehîda bibe û Xwedê pişta dijmin bişkênê û Xwedê xayîn û xûn vexwe re zû nedereng hima beyîn bike. İnsanekî xayîntî me kir û li zarokê me kir û li axa me kir û li welatê me kir. Em hêviyê ji Xwedê dikin ew însan zû beyîn bibe û bigihê heqê xwe soza xwe. Hevala Berçem û hevala Kînda jî miletê Şingal vehatin. Ba dayika rûniştin, kulê dayika kulê wan bilad kirin, derd û kulê xwe jê re gotin. Em tu car û tu cara te'ba van her du hevala ji bîra nakin. Em sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin. Silavê me ji vê derê heta welatê wan ji malbatê wan re heyne. Weke dayikê Şingalê, weke saziya malbatê şehîda, weke dakê şehîda em bêjin serê malbatê wanî sax bê, serê serokatî sax bê, serê hevalê gêrîla hemî sax bê û silavê me ji hevalê çayê azad jî re heyne û em bêjin şehîd namirin, şehîd namirin, hol hola Tawusî meleka, hol hola Tawusî meleka. Di serî de li ser navê Tevgera Azadiyê Jinên Êzdî TAJÊ em bi xêrhatina hemî mêhvana dikin. Em sersaxiyê ji malbatê her du hevalên şehîd re, ji tevahî civaka xwe Êzdî re, ji tevahî civaka xwe Kurd re û gelê xwe bi rûmet re dixwazin. Hevala di nava xaftinê xwe de gelekî behsa kesayeta heval Berçem û heval Kînda kirin. Bêguman ev 30 sal bû van hevala cihê xwe di nava tekoşînê nemîne, 24 saeta di nava tekoşînê de bûn. Heval Kînda jinekî ji pêkhateya Elewî bû. Pêkhateya Elewî yek ji pêkhateyên ku li ser vê axê û bi taybet li ser destê Osmaniya rastî gelek qetilama hatine. Êşa ku civaka heval Kînda jiyan kiribû, aynî êşa ku civaka Êzdî jiyan kiribû. Ew jî di ber fermana de, di ber qetilama de rûbirû mabûn. Dema heval Kînda weke şagirtekî Rêber Apo berê xwe da Şengalê, bi rastî êşa ku bi salan jiyan kiribû, xwest li Şengalê de tola wê êşê hilîne. Xwest hesabê êşa fermana ku civaka Elewî jiyan kirî û civaka Êzdî jiyan kirî di Şengalê de wê tolê vede. Em weke jinên Êzdî him heval Berçem jî jinekî ku 30 salê xwe di nava tekoşînê de bû. Ji bo civakê, ji bo azadiya jin, ji bo azadiya civaka Êzdî, ji bo ku civaka Êzdî azad jiyan bike, ku zilm li ser wî nemîne, ji bo xweseriya Şengalê pêk were, ji bo ku ev civak jî weke her civakekê karibe bi serbilindî li ser vê axê bê minnet jiyan bike, 24 saetê xwe li vê derê kar û xebat dameşandin. Bi dehan caran pêşmergeyên PDKê dane pêşiya Tirka û rê ji Tirka re vekirine bi ser gerîlayên azadiyê de birine. Ji bo wê jî îro heger em li vê derê em ê hesab bixwazin, em ê hesab ji xiyanetkara bixwazin. Em dibêjin serê malbatê wan sax bê, serê miletê Êzdî sax bê, serê Serok Apo sax bê, ji destpêka Partiya Karkerên Kurdistanê PKK hatiye damezrandin û heta roja îro xetekî wisana bedîlên wisa, bedîlên giran dana û bi wan bedîla karîna xwe bigihîne roja me îro. Her wisa piştî 2014 piştî ku xincereke ser bi jehr li pişta civaka Êzdî ketî, şervanên Serok Apo ên wekî Mam Zekî, Mam Bişîr û hetanekî em bêjin roja me îro Şehîd Berçem û Şehîd Hevala Kînda, heger her carekê zarokekî Êzidiya rûspiyekî Êzidiya dayikeke Êzidiya ji birîneke xwe naliya be, wan dikarî ji çayên azad berê xwe bidin çayê Şingalê wan birîna bikewînin yan jî melhem û derman bikin. Da rojê me venegeriyan hest vê aram dibe. Çav dibeec in, nabîne hîn çûyî. Bêdengî bi qasî tarîtiyê kûr. Bendewarî dibe jana qulincekê bêdawî. Xofek xwe vedike li nava me. Stranên rêwiyên çûyî olan vedide. Rûkeniya wan yek bi yek diwerin li nava tîrên şevûşê. Dil û hinav ji çirûkên veqetînan re ne hazir in. Nikarin hazir jî bin ji veqetînan re. Wê kêliyekê bêwext e çûyînên wan. Êdî dema çûyînê ye heval. Di hestên nayê fêmkirin de tenêtiya evînê ye. Bi dengê stranên rêwiyan, rêwî hîn nehatine, di rêyan de ne. Tevlê avabûna rojê dibin. Venegeriyan. Êdî dema xatirxwestinekê bêwext e heval. Hesretekê nayê hînbûna cumila we. Hûn di demsalên berê meşiyan.